Yalçın Küçük, mamosteyê Öcalan û teorîsyenê PKK'ê. Beja çaremîn. Wek me di beşên raborî de behs li destpêka salên hefteyan li çaxê raborî kirê ka bi çi awayî Tirkiye bi dehan zalamê xwe ji bo mabestên îstixbaratî û bi cîkirina armancên dewletê şandine nava partiyên çep Tirkiyê bi giştî û bi taybetî PKK'ê. Ku di vê demê de PKK xwe bi partiyekê girêdayê binemayên kurdatetiyê û tekoşîna ji bo avakirina Kurdistana mezin dida naskirin. Lê belê bi formekî çep. Di vê zemînê de me behs li wê yekê kir ka Tirkiye bi çi awayî Yalçın Küçük nêzî Abdullah Öcalan û Partiya Karkerên Kurdistanê kir. Her wiha bi çi awayî Yalçın Küçükê mamosteyê Öcalan û teorisyenê PKK diçe Dola Beqa û li wir di Akademiya Mahsum Korkmaz de perwerdê dide kadro û gerîlayên PKK. Her wiha me behs kir ku bi çi awayî Yalçın Küçük diçîte Ewropayê da ku bikare medya PKK bi jêr desthilata xwe û kenca xwe li ser dane û her wiha bi çi awayî di rojnameya PKK bi navê Yeni Ülke anku Welatê Nû nivîsan çap kirine û hemwext bi çi awayî rêgiriyê ji wê yekê dike ku welatparêzên Kurd di kanalên PKK de yê bi navê Med TV'yê de derkevin ku li wê demê de Yalçın Küçük bi xwe bernameyekê li vê kanalê pêşkêş dikir û Öcalan jî beşdarî dikir. Lê belê gelo peywendiyên Yalçın Küçük û têkiliya û bi Öcalan û PKK tenê ev bûn? Bêşik, nexêr. Li sala 1996 an de Tirkiye xwast Öcalan li Şamê bikuje. Lê belê Yalçın Küçük rêgirî li vê pîlanê kir. Li sala 1994 an heya 1996 an Tansu Çiller û grûpa wê gelek rê ji bo kuştina Öcalan bi kar anîn û li roja şeşî gulana sala 1996 an de li ber deriyê dibistana PKK erebeyeke mayînkirî teqand û beyî ku zirarek bigihe Öcalan û derbas dibe. Yalçın Küçük li ser vê bûyerê hişyarî dabû Öcalan anku berwextî Öcalan haydar kiribû. Li sala 2009 de li wexta dadgehkirina Yalçın Küçük ew dibêje min ji Öcalan re got haydarî xwe be wê te bikujin û ew kesên ku zanyarî day Mesut Yılmaz bû. Lê li dadgeha Melafa Ergenekon de tê gotin yê ku ev zanyariyê daye Öcalan Serok Erkanê wê demê Çevîkbîr bû. Lê Öcalan û Küçük qebûl kirine ku zanyariyan bi hevdû bidin. Ev jî giroveyeke herî bihêz e ku Yalçın Küçük pira peywendiyên di navbera Öcalan û dewleta Tirk de bû. Hinek aliyê din dibêjin Yalçın Küçük bi rêya hevlingê anku bacanaxê xwe zanyariyan dide dewleta Tirkiyê. Li sala 1961 an de Küçük di gel keçeke fermandareke leşkerî dizewice. Hevlingek bi navê Ceng Dîwan Tepe hebû ku ev kes dîplomat bû. Wexta Küçük li Şamê, Ceng li welatê Çîkiyê Prag konsul bû. Küçük zanyarî razesê wî dikirin û wî bi riya xwe ew zanyarî didan Tirkiyê. Küçük li sala 1993 an heya sala 1998 an digel PKK bû. Hevdîtin digel Öcalan encam didan û beşdarî kanalê PKK dibû. Her wiha li festîvalên PKK li Almanyayê beşdarî dikir û bi eşkere digot Öcalan serokê min û silav didan gerîlayan û li sala 1998 an vegera Tirkiyê. Lê belê bi tenê du salan hat zîndanîkirin. Ev jî dide diyarkirin ku Yalçın Küçük ji aliyê dewletê ji bo nava PKK hatibû şandin. Gelo ger bi eks be çima bi tenê du salan Yalçın Küçük ji aliyê dewletê ve tê zîndanîkirin? Erê kîjan kesê din çoye nava PKK de û ji Öcalan re gotiye serokê min û silav dane gerîlayan û bi tenê du salan hatibe zîndanîkirin? Yalçın Küçük da ku dijîtiya PDK û Barzanî bike rê ji bo Öcalan zelal dikirin. Ew tişta Yalçın Küçük li dijî PDK û Barzanî digot û dibêje heya niha Öcalan jî her wê dibêje. Öcalan digot malbata Barzanî di esasê xwe de Yahûdî ne. A rast ew gotin ya Yalçın Küçük e. Yalçın Küçük di esasê de bi Ergenekonê ku aliyê netewperestê Tirkiyê bûye, girêdayî bû. Piştre û li sala 1999 an bi eşkere dijîtiya Yahûdiyan kiriye û pirtûk nivîsandine û gotiye pir Yahûdiyên veşarti di nava me de hene. Yek ji wan nivîskarên wan pirtûkan Yalçın Küçük û xwendekarê wî Soner Yalçın bûn. Ev dibêjin Bedirxanî û Cizîrî û malbata Barzanî û Musa Enter û yên wekî wan di esasê xwe de Yahûdî ne. Paş salên 2000 netewperestên Tirk di nava Tirkiye û Kurdan de dijîtiya Yahûdiyan kirine. Öcalan jî heman kar kiriye û gotiye, Malbata Barzanî Yahûdî ne. Yalçın Küçük li sala 2013 de bernameyekê televizyonî de gotiye, Ez nikarim bêjim malbata Barzanî bi tekîd Yahûdî ne. Lê belê wan xizmeta Yahûdî û Îsraîlê kiriye. Bi vî awayî gotina xwe veguherandiye. Yalçın Küçük di nava çepên Tirkiye û rewşenbîrên wan de li dijî malbata Barzanî bangeşe kiriye û wan li dijî malbata Barzanî bi kar tîne. Her wiha li gelek programên televizyonî de gotiye Barzanî cudaxwaz in. Li ser Başûrê Kurdistanê Yalçın Küçük gotiye, Bakurê Iraqê wê bibe Îsraîla duyemîn li navçeyê û di medyaya PKK jî de belav kiriye ku wê dewleta Kurdî bibe leyîstokekî di destê Îsraîlê de. Li sala 1992 de Yalçın Küçük ev axaftin li dadgehê gotiye, Bi bawera min Öcalan ne terorîst e, lê belê Berzanî terorîstekî herî mezin û xeter e. Li şûna ku hûn dewleta Tirkiyê peywendiyan digel Barzanî pêş de bibe, pêwîst e bi hemû hêza xwe şerê Barzanî bike û Barzanî ji nav bibe. Her wiha pêwîst dike Kurdên me li dijî Barzanî bidin şerkirin. Ger ez wekî Tirkekê bi tenê bimînim, ez ê çekê xwe hilînim û li dijî dewleta dagirkera Barzanî şer bikim. Min ji Serok Erkan re gotiye ku Kurdên me yanî pkk li dijî Barzanî bi kar dînin. Bi vê re wê dewleta Barzanî ji nav bibin. Dema îro em mêze dikin li sala 1992 an heya sala 1998 an de ku PDK û PKK ji rûyê siyasî û leşkerî şerê hev dikin. Dewleta Tirkiyê mifa ji vê yekê dîtiye. Dewleta Tirkiyê bi hêza xwe a leşkerî kete Başûr û hêza PKK a di bin kontrola wê jî de her ji Başûr bi kar anî. Bi gotinekê din dewleta Tirkiyê PKK şand Başûr û bi bihaneya derêxistina wê û parastina sinûrê xwe derbazî Başûrê welat bû. Ew tişta ku Yalçın Küçük dibêje em ê bi alîkariya PKK Bakurê Iraqê dagir bikin û niha ev bername di warê pratîkî de ye. PKK ku ji sala 1992 an de heya niha rê nedaye pêşmerge û partî derbazê Xakurkê û Çiyayê Şekîf bibe. Lê di du rojan de ji bo Tirkiyê hişt. Rast e sîstema şer hatiye guheran û balefirên cengî kêncekê bi bandor heye. Lê belê PKK bi salan e li van çiya navendên xwe mehkûm û bihêz dike. Erê gelo çima PKK ev çiyayên xwe yên ku herî asê ji bo leşkerên Tirkiyê hiştin? Li sala 1990 de Yalçın Küçük gotiye, Eger Tirkiye bajarê Mûsilê bi dest xwe ve neyîne wê Amedê jî dest bide û ji bo bi dest xwe ve anîna Mûsilê Kurd jî me re pêwîst in. Em dikarin bi Kurdên xwe yanî PKK vî karî encam bidin. Öcalan her tim behs li nexşeya rêya netewî û Tirkiyeyê dike. Ev nexşerêya millî ku Öcalan jê re xeber dide ew e ku Mûsil di nava nexşerêya Tirkiyeyê de cî digire. Kuçik li dadgehê dibêje, Min rê neda Kurdên Tirkiyê bigihin rêbaza Barzanî. Ger Kurdên Tirkiye gehiştiban Barzanî wê çaxê ew da daxwaza xaka me bikin. Lê belê li demeke nêz de ew Kurdî wi piştgiriya Tirkiyê yekdemokradî bikin. Ma qey ew ne xeyala Tirkiyê ye, mirina Kurdekê ji bo Tirkiya yekdemokratîk. Dîsa Küçük axaftina xwe li hember dadwer berdewam dike û dibêje, Navê min biçûk e, lê min xizmeteke herî mezin ji bo Tirkiyê encam daye. Gereke ji ber vê yekê min ji Yalçinê mezin nav bikin. Her wiha Yalçin Küçük di gotinekê din de dibêje êdî karê min bi dawî tê, ji ber ku ew ronakbîr, nivîskar, rojnamevan û siyasetmedarên ku min perwerde kirine êdî ne tenê bûne dijminên Barzanî, belku ew bûne dijminên Barzanî û dewleta Kurdistanê jî. Her wiha bûne dijminên hizra nasyonalîstî di nava Kurdan de. Ji ber vê sedemê êdî bila Tirkiye, Îran, Îraq û Sûriye rûnin, her hizir di dirustbûna dewleta Kurdî de hat kirin, ew kesên ku min perwerde kirine wê bi dijî rawistin û dewleta Kurdî dirust nabe. Li ti ne di fikrê me de heye, ne di felsefeyê me de heye û ne di exlaqê me de heye. Em wekî ku ew dibêjin kiyanekî Kurdî, dewletekî Kurdî ava. Wê çandê nas bikin. Nas bikin ku azadiya Kurdistanê ne tenê yekî Kurd xwedî şaşik bibe serokê te. چۆن ئەنەکەسەمان ڕسوا و سووک و بێ قیمەت کرد لە ڕۆژاوای کوردستاندا، بە هەمان شێوە ڕۆژ بە ڕۆژ پارتی بچووکەکەینەوە و ڕسوای ئەکەین و لە ساحە و مەیدانەکەدا نایهێڵین. پێتان وا نەبێ کارێکی قورسە. کوردستان، حەڕەکەتە کوردەکانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان، بانگ لە هەمووان دەکەم ئەگەر ئایان هەیە کوردایەتی بکەن، بنەماڵەی بارزانی چیان گوت بە پێچەوانەیەوە بکەن، ئەو کاتە ڕاست بڕێوە. Bi kurtî Yalçın Küçük mamosteyê eqlî bû ji boy pkk û Öcalan. Ew karî pkk ji hêla Kurdistanîbûnê dûr bixe û serketin di vê erka xwe de jî aniye.